Pêşkêşkirina bernameya gundê me di nav buharê de ji xelekê herî xweş derdikeve û herî şêrîn û nêzîk ber dilê miro ye. Ji ber ku em bêjin gundê me tên xemlandin, rûyê wan dikenê, xweş dibin. Di nav vê buharê de jî me berê xwe îro ekîpa Dirbêsiyê gundê Wehşik. Gundê Wehşik ku dûrî navçeya Dirbêsiyê derdora 25 kîlometra ye li rojavayî wî dikeve. Ji xwe îro em ê çîroka gund berfireh ji xelkê gund nas bikin bi me re bin. Şopînerê me piştî ku em derbasî nav gundê Wehşik bûn, niha jî em rastî hemwelatiyekî ji vî gundî hatin. Em ê hinek pirsa jê bikin, berî em pirsê xwe jî jê bikin derbarê çîroka gundê Wehşik em ê wî nas bikin. Merheba ji te re. Ser çavê min gelkî bi xêr hatine. Çawa ne? Sax be spasiya we dikim. Remezana we pîroz be ji xwe. Sax be. Orta we rojiyê çawa ye? Xweş e, nexweş e? Îro roja duyemîn e. Baş e, îro roja duyemîn e. Rastî baş e yanî hinekî buhar çêbûyî diqede. Na ti germa nîne. Baş e, xweş tê dîtin. Em te nas bikin. Navê min ez navê min Feramez e, bavê Felek tê naskirin. Ez bi xwe mamoste me li gundê Wehşik û him jî helbestê dinivîsîm. Rastî helbesta klasîk dinivîsînim. Her bijî ji te re. Hinekî şopandin jî li cem me heye wekî lêkolîn, dîrok wana jî tên xwestin. Hinekî dişopînim. Bavê Felek, em ê ji te re bêjin Bavê Felek. Wekî ku tu tê nasîn. Bavê Felek, gundê Wehşik, em dixwazin ji te nas bikin, kîjan salê ava bûye, kî nav lê kiriye, çîroka gund. Çîroka gund Wehşik pir gundekî kevn e, bes navê hatî lê kirin anha nav hatî lê kirin. Demekê di wextê xezawat çêbûnê ew ereb hatin, nizanim demekê Etmanî hatin, hatine vê de çend sala mane. Çîroka gund vedigere 300 sal Li gorî em hinekî lêkolîn kirî hinek dibêjin mirovekî tê de hatiye avakirin wekî hovekî wehşekî bû heta ji vî navî hatî hinek jî dibêjin dibêjin dibê karwan di vir derbas bûye wekî wehşekî dîtine yanî wekî xeyalekî tiştekî xeyalekî nenas dîtine hema jir gotine e di vê herêmê de jir gotine wehş û hema bi vî navî hatîn lêkirin îja Her hinek hatine sedsalakî li vê de jiyan kirine ew bi xwe gund pir çîrokayî kem e. Gund hinek alav lê hatin dîtin ê dema mîdî lê hatin dîtin. Yanî vedigere berî Zayna Îsa belkî hinekî bi 600 salî tişt niha lê dîtin ve gund ava bûye girekî lê heye ew hinekî mamel lê hebûn jir digotin kargeh. Kargehê ê kevir çêdikirin ê qafik çêdikirin kwîz çêdikirin di vir de hatine dîtin. Li wir hinekî carekê me şopand hinek gira tişnî alavên mîdî tê dihatin dîtin yanî weke bêjin şûr nizanim çi tê hatin dîtin hinek jî li Rojhilatê Kurdistan enî anî li hember hevdû sekinîn nefsa wan alêva li Kurdistana Rojhilat jî hat dîtin li şorê jî hat dîtin ji xwe girê şorê ne dûr ji men dor teqrîben karî bêjin 8-9 kîlometre yanî hinek nêzîkî me yê Yanî tiştnê vî girî û ê wî girî wek hevdû derketin rastî. Çîroka gund kevn e yanî em nikar bêjin gund pênc cara hatiye avakirin û hatiye xerakirin. Çawa çi şiklê em bêjin? Ji ber ku şûnwarê wê bîrek li vê de yê li li bakurî gundê yanî hetanî berî 60 70 salî ku me dît av diçê piştî xetiman dibûn. Me dît hinek kevir û asasê xaniya tê de heye. Li pêşiya gund bi xwe li qubla gund gundek hatiye avakirin golek heye ji ber gol çêdikirin av tê de sekinî pezê xwe dewarê xwe li ser av didan. Piştî wê vedigerê vedigere golek li vir li aliyê şerqa gund jî heye yanî rojhilatî gund jî heye ew jî golekê kevirin destar bi xwe me dîtin me destar yek jê me anî destarê biçûk ê kevnare berî 200 300 sal 500 sal 600 sal her gundek yanî sed 200 salakî dûm kiriye. Ji ber ku tiştên me dîtine yanî hinek jê ji ber xezewata bûn bar dikirin ne no jiyan lê nedibû. Ji ber ku ji ber şer û êrîşa dibû ne no jiyan li vê de nedibû. Ji ber ku pir kes di vê derçûbûn hinekî lêkolîn kiribûn min hinekî ji wan jî pirsî digot dema ku em di vir derbas dibûn digot qamir bi ser serê me diket. Digot kesek li vî gundî nebû gundekî xalî û kevirek gir lê hebû hinekî kevir mevir lê hebûn şûnwar lê hebû. Go gir lê hebe tê wateyê ku jiyan lê hebû. Jiyan lê hebû ji ber gir ew diparastin. Wan ji bo parastina xwe yanî wek bêjin bi erebî dibê nuqtet elam ew gir bi xwe nuqtet elam e ne bes in hatî çîrok dibêjin weke sefîna Nebî Nûh wê rabe û her kesê cem e. Axê bi ser hevdû di ji bo em bi ser kevin ew ye ne tişkî rastî ji ber gê çi li ne rastî hinkî me lêkolîn kir çiya jî hebûn. Em ê bi biçin çiyayê Ebdilezîzê mada ku ji bo parastina me û ew bibe ciyê qefa lê yê û tilm lê heye ji bo çi em ê bi dehê sala axê bikişînin bi dewla bikişînin û zan bi çi bikişînin û em ê van gira bi ser hevdû din ew jî ne tiştekî rast in. Ana di vir de ez ji te pirsim çi eşîre li vir e? Ew şêxan in û Omera hene malbatek Omerî tê heye û êdî jî heme şêxîn çend man. Ê ew bav em bêjin ev bavê we ê şêxî ê ku hatin vir yan ê Omerî kîjan salê hatin vir? Di salê teqrîben karim bêjim di 56 57 dinek wan hatin vê de 1956 û 57 hetanî şêstî gund tê kirîn hinek tên vê de. Çi kerîn di wê demê ji kî kerîn kî bûn ew mal tu dikar ji me re bi nav bikî? Ez dikarim bêjim malbat malbata Hejdewrê ji bû Qirmanê bûn hekî li gund kirî bûn dor bîsî salekî wan jî tê di vê de jiyan kirin. Pir kes bûn ana li Rihaniyê ne, hinek li Qirmanê ne, hinek li Tilêlûnê ne. Pir kes bela wela bûn. Ew xwe êgê berê di gund de bû kes nema ji wê de. Ji ber ku kesê wan mirovê wan bar kirin her yekî dihat mirovê xwe bi xwe re tanîn. Avakirina gunda çêbû. Û di dem. Çi kerrîn ji wer negotin wê çaxê bi çi kerrîn? Tiştê digotin dor bîsî hezar kaxit kirîn yanî di wî eyamî de ne tiştekî dûr yanî. Malbata mala Hejderwêş ev gund kerrîn. Ewliyayî wan. Ew azîzan e. Û piştre şêxî ew malbatê şêxî kî ne? Mala Kalon e. Mala Kalon li vir in him li Gaguriyê ne hinek ji wan. Ji wan dibêjin mala Kalo mala kî? Mala Şêx Mehmûd in. Ji wan dibêjin mala Şêx Mehmûd mala Kalon ji wan dibêje. Destpêkê mala Şêx Mehmûd hatin vir yanî. Destpêkê de mala Hecdewrêş tên vê de. Piştî wan mala Şêx Mehmûd tên vê de. Rehmetî Şêx Bişar tê vê de. Min ew xwe ew dît. Wî ew derbas bû gund kirî dest bi dara kir û bi rez kir rezek çêkiribû li bakurî gund bû. Pir ji dara hez dikir. Rastî dixwest hema jiyana xwe tev de di şînkayê xwezayê de. Ew li vir bû. Piştî wî berî di salê nodî de ew jî çû rehmetê. Zarokî wî hinekî li vê de ne û hinek jî derketine. Hinek ji wan li Bolonya ne dektor in û hinek ji wan nizanim ana li Qeter in, nizanim li Îmarat in, kî de ne nizanim. Em bêjin te got malbatak Omerî jî li vir hene. Mala kî ne û kengî ew jî hatin vî gund? Vana malbata Omerî bi xwe ez mirovekî ez Omerî me. Çavê te neyêşî sax be spasiya te dikim. Em teqrîben salê 57 58 de kalkekî me ew ji Qermanê derbasî vê de dibe ji ber genekî xal û xwarzîtek hebû ew li wê herêmê bûn dema ku ji hinekî ji bakurê dadikevin ji ber zilm û zilm a Etmaniyatî dema ku bi qeyda û girêdidan dibirin eskeriya neçar bi girêdan bû. Hinek yan xetê bûn hinek li ser xetê bûn ew derbasî vê de dibin. Wekî feleh tê naskirin dest bi her yekî e cotkarî her mirovek yanî min bêjin muxtarek ew bêjin axayek cotkar li dora xwe kom dikirin di wî eyamî de ji ber ku tenê nikarîbûn ji ber ku ew qantir bûn zanim hest bûn bergîr bûn pê co dikirin traktor nebûn ê mecbûr bû her yek dihat gundekî ava dikir nedeh cotkarî li dora xwe kom dikirin di wê demê de. Em li vê deman bavê me jî ji xwe brûsk lê da û çû rehmetê. Diya min sax e li vê de yê li gund ana sax e. Li gundê we jiyana we debara we bêhtirî xwe li ser çi ye? Debara gund berê li ser lawira bû, li ser pez bû rastî pir jiyana wan li ser pez bû. Hinekî çandinî hebûn bes pez tê de pir bû. Vê dawiyê çandinî çêbû. Piştî çandinî çêbû hinekî avî çêbûn kolan. Pembo serê çend salan ew jî nemayî ji xwe hinekî jiyan hebkî zor û zehmet geriyayê rastî. Ji ber ge debar bi pez pez jî ew jî gi salê baran neyê hinekî zehmetî yê. Pir kes jê derketine çûnê. Ana di vir de gundê dora we çi ne? Bakurî we, rojavayî we, rojhilatî we? Ba başûrî me ji xwe qibla me Salhî ye em tên girêdan. Pêrê teqrîben em bi sêgir jî tên girêdan ew jî li başûrî me yê. Li ji aliyê dê gundekî Mesîhiyan Ermeniyan hebûn ewana ê fermana Goliyê de ne. Ew jî kîlometrekê dûrî me ne dikeve rojhilata me. Ewana Ermen bûn dihatin vê de avakirin di ser salê 20 û 27 de bîsta di 27 de piştî fermanê ferman tê di 16 de bû. Ew teqrîben di bîsta dihatin hinek zêr bi xwe re anîn û gundek kirîn li vê de. Ka gund ji kê kirîn ez bi xwe dîrokê nizanim û li hêla bakurî me Tilşîrêz heye ew jî gundekî Omera ye. Ew jî gundekî li Tilşîrêz du Tilşîrêz hene yek li Qezeyê û yek jî li Binya Xeteyê. Ew her du gund jî bi xwe ê şexsekî bûn. Te behsa xwe kir te got hûn ji eşîreya Omera ne, Til Şîrêz jî Omerî ne. Hûn Omera em bêjin eşîreya we hûn ji ku da ketine hatin vê herêmê ya hûn bi xwe ji vê herêmê bi xwe ne? Em bi xwe berî ku em dakevin em li Qezê rûştibûn. Li Bakurê Kurdistan bûn. Bakurê Kurdistan navê gund Til Şîrêz bû. Ew gundê em tê de rûştibûn kalikekî me. Ji wir meselan daketin vir nav jî li vir kirin Til Şîrêz? Ne kalikê min lê kir, ewana kalikê wan lê kirin. Bes ê me kalikê me ne bi navê Til Şîrêz daket. Em li gund bûn. Xwe gundekî navî Til Şîrêz bû. Hinekî ji ber zilma Esmaniya û ji ber girêdana eskerên neçar û girêdidan evana binya xetê dikevin ji ber ku Frensî jî ji xwe wê çaxê xetê lê datînin dibê ege binya xeta Frensawiya ket yanî Esmanî nikarin tecawizê bikin. Tên li vir hinekî li Qeynter hinekî çend salakî dimînin tê li Qermanê çend salakî dimînin hinek ji wan hatine Qulan mane hinek ji wan hatine Di wî demê de belawelanî yanî hinek li Dirbêsiyê ne ana dor 50 malê me li Dirbêsiyê hene û hinek jî ana li li Başûrê Kurdistan in. Bavê Felek ji xwe te destpêkê ji me re got helbestvanî jî hin carat helbestê jî dinivîsênê tu dikarî ji me re helbestekê bêjî? Rastî berî çend salakî me hinekî lêkolîn li ser şorişa Mihabat kir. Gotinê Qadî Mihemed. Dema hilweşandina komarê sala 46 47 komar bi temamî tê hilweşandin. Berî ku bibin sêdarê Qadî Mihemed û Seyfî û Sedrî ew pismamî bûn. Hinekî nîqaşat çêdibin, pêrgî hevdû tên li dadgehê rastî. Wekê tê xwanêkirin Qadî Mihemed li merovekî xwedî felsefe digeriya ge wê şorişê belawela bike û derbasî her çar perçê Kurdistan lê derfet ka nebû kanî Di wê demê de hinekî zor zehmetî ka hebû. Yanî li mirovekî wek Abdullah digere. Li gor lîkolînê min, li gor gotinê Rêber Ocalan yanî. Li gor Qadî, li gor Qadî Mihemed li rêberekî wekê Ocalan digere. Li wê de rojekê dikevim xeyalê ez biçim Mihabatê meydana Çarçirakê ciyê sêdara wî lê hatiye edamkirin. Îja di wir de şevekê dinivîsim berî çend salakî rojek ji rojan ez çûm Komara Mihabat û meydana Çarşirakê. Min silavek da li wana teva, nobedarek rabû pir xweşik û rû li heva. Min got hebe qadî eva. Got, Vê nameya min bigihîne Kurda teva, ez dadgeha firs û ecem im roj û şeva. Silavê min bigihînin Abdallah, gotina min eva. Abdallah xwezî tu di dama min de heba, min ê te danîba ser erşê rojila teva. Xewna min û Seyfî û Sedrî eva, wê ev ummet tev diya te ba. Delîlê min, ew xwişk û diya te ji navê pêxembera. Amara, Heranê, warê Egîd û Emira, ez bi qurbana wan simbila û gulî zera, sînorê rojila te digirtin sera sera. Spas we dikim. Spas xweş. Yadê jî li vir rûniştiye em ê herin cemê. Merheba ji te re Yadê. Tu çawa yî? Xwedê we bistirîn. Halê te ye? Walla halê min taban. Selametiya xêrê be. Em te nas bikin navê te çi ye? Navê min Gulê. Gulê. Wey her hebê Gulê yadê Gulê. Yadê Gulê emrê te çi qas heye? Xwedê nizan. Na na. Heftê, heştê. Ya min çi ye? Tezkera min hîna ew wexta ecnebî bûn. Hîn tezkera min ew. Hîn kevn e. Hîn kevn. Nizanim. Tu ji ku derê yadê Gulê? Ji vir im. Wehşkê wî ay. Berî tu vî wehşkê. Delîkê. Tu ji Delîkê. Û tu li vir zewiciye. Erê na na em ji Delîkê hatin li vir zewicî. Tu ji Delîkê hat li vir zewicî. Belê. Çi eşîrê? Umeranî. Tu jî Umeran. Belê ser çavan. Ya dê ez ê wilo hinek pirsaş te bikim berê te çi kar dikir wextê tu keçik bûyî tu qîz bû. Me pez dot dew bêrî kar bû. Ji zaroktiya te çi tê bîra te ya dê gulê? Çi tê bîra min delîk û melek tê bîra min ka pez tê bîra min. Te çi dikir li wir? Me çi dikir me pez re bû. Hew. Jiyana we hew peza ara bû tiştekî din tune. Pez ne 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 tu karê me tune bû. Pez. Ana mesela te zarokê xwe dema te dilorandin te ji war çîrok tişt nedigot. Du du lawik. Berê çawa bû xweş bû nexweş bû? Xweş bû. Çawa xweş bû ka ji min behsa berê bik. Berê. Te çawa bixwesta baş bû. Xwedê me sîtlê şîr da tanîn a sîtlê û tilrû qeyma qelî an ha ka em çi em têr goş naxwin. A vî zemanî tev diha ne yanî em Yani xêra berê pir bû hebû. Pir bû. Bez erzan bû. Te behsa qelî kir we carê qelî çawa çê dikir? Sîtilê goştê hûr dikirin û qelî. We çi şer jê dikir? Beran bûn mî bûn me pez û pez dimir wey. Ji pez dimir pez qelew bû ne wek anha bû. Qelî têra çiqasî dikir wextê we çê dikir? Xistin siyê ev teyê hîs hebûn. Hêdika pîrka camê dihe ew hîs ditije dikirin û datanîn derhanê. Têra di meh sê meh hat kirin? Kênga dema car dişê dibû. Yanî hûn nediketin tengiyê de? Na. Û di dema kelandina dan ma danawa we çawa dikir? Ya cem tune bû. Çima? Em li beriyê bû. Em dihatin me nizem genim çawa hatî çirî çawa şîn bûye. Yanî ê gund çê dikirin hûn pê jî nedihesîn. Jin bava min li gund bû. Ana ev karê teşîma teşî û tetrîz ev tiştana jî te nekirine. Na wana tune bû. Te çê nekirine, kon te çê nekirine. Na me kon me kon dirûtine me kon çê kirine bes wala me me tem û teşî nekirine. Te ana xwedayî ber sîka vî dîwarî tu birojî? Na. Na ez mirî min vayla. Saet xweş biyadê. Wê ser çavê min ya al we sehlen xwedê we bisirîne. Merheba ji te re. Ala ser çava. Çawa ne? Hûn sax bin, hûn çawa. Ramazana we pîroz be. We jî pîroz be û serkeftin ji we re yê. Em dikarin te nas bikin? Ez Bişarê Hemed Elî me ji Wehşik im. Ser çava Apo. Apo emrê te çiqas heye? Emrê min 57 sal e. Me got em yekî dixwazin ji me çîroka gund bêjin hema tu devê derî derket te got wela ez bi emr ne mezin im. Bes te 57 sal kir. 57 sal e. İnşallah emr dirêj bi Rabbê. Apo ez dixwazim hinekî me çîroka gund berfire nas kir lê hinekî em behsa şêxan bikin kengî hûn hatin vî gundî we li vî gundî çi dikir we çi nedikir bavê we çi kar dikir. Bi Xwedê em berê ne li vê derê bûn. Em ji emrê min de em berkevirê bûn. Meqbera şeheda a şehîda berkevirê e. Ez li wê dera çêbûm em hatine vê derê bi emrê 57 sal çêbûyê. Xwedê ji roja em hatine weda xweş û elhamdulillah kê. Çima hûn ji ber kevirê meselan hûn hatin wehşik? Xwedê telbak hebû. Telbak hebû apekî me yek revand. Û xalanî min hîska ew tedî bavê min tenê şêxî nav wan de bû. Hicûmat dan bavê min digot çawa ya mervê te yê qîza me revandî. Û bi Xwedê law em hatin vê derê û bi emrên bû 57 sal ev gundê me gundekî xweş û em giş mervê hevdûnê û kesî xerîb name tineyî û xweş elhamdulillah. Çend mal in hûn di vî gundî de? Xwedê dorsî çel malî ne. Çend şêxî ne, çend omerî ne? Em giş şêxî ne, sê mal tenê omerî nam me de yî. Bes em wan jî dihesibînin şêxî. Hûn wek wan. Men aşere qewmen erb'îne yewmen sara minhum. Sara minhum. Ê me jî çawa yê? Sê heb in ew sê omerî ne. Em tirî kirîvanê hevdû ne. Em bê em birê hevdû ne, em nabê kirîvan, em bê zarî apê me ne. Kirîvantî wek. 37 salê em hevdû re ne û em nahesibînin omerî, em bê şêxî ne. İnşallah tim ev hezkirin hebê di nav we de. Gundê we bêhtir îtîmada wê yayê li ser xwedîkirina heywanayê, lawirayê, bêhtirî xwe çandinî ne wilo ye? Xwedê ê heywan heywanê û ê ziraet ziraetê. Avî yan bejî ye zîraeta we? Bejî jî heyî û seqî jî heyî û elhamdulillah yanî baş in mestûrî û zarokê me jî di nav hevala de ne. Kar dikin û berxwedanê dikin elhamdulillah ji fedla wî rê. Xwedê wan bihêle. Apo ji min re hinekî behsa berê bike. Berê çawa bû, çûn û hatinê we çilo bûn, gund çawa bûn, jiyana li gunda. Berê Xalid ser bêje, bi Xwedê wek dawetê bû. Wek dawetê bû. Dawetê bû, birê Xalid ser bêje. Çilo bû, em ji xwe re bi hevdû rûdiniştin, kê bû, henek em giş yanî malekê bû. Belê Apo topraxa vî gundî çiqas e mesaheta wî? Xwedê li dor şeş 7000 dolim e. Ê heta yê berfire ye. Ê mala pêm şêx dor 3000 4000 dolim. Taban hinek xalanê me Omara jî hene şukulanê ê salê Hecî Hüseyîn. Ew ji dor 2000 dolim erdê wan li wê derê. Taban em berê ew apê me şêx yek bûn. Ana li vir dibêjin mala şêx ji gundê dora we tim tên qista we dikin? Mala kalê heye. Ew mala kalê taban şêxînê û em jî ji mala bû bênê. Ê zewar tên cem wan, ê nesax bê, ê bawî bê, ê zarok jêr çêna bi tên cem wan. Şifet cem Xwedê yî. Yani alem ji her derî qista ve wan dike. Tên. Xwedê jî. Tevgera gundê we tim heye ne wilo? A gundê me xweş e. Em giş ahlê hevdûnê û elhamdulillah tiştek tune gî. Seyarak derem giş xwe dabêne, seyarak derem giş awayî. We baş kirî, we tenê dinya rast fêm kirî. Şixulê me mezbût elhamdulillah. Yanî kîjan seyarak dere ameyê. Em giş sartê tev dere ameye. Xwedê kîjan mêvanî bê mala me giş xwediyê mêvanê. Elhamdulillah. Saet xweş bi apom, kêfxweş bûm me te nas kir. Ser serê min ser çavê min ez pasa we dike û elhamdulillah ji fedla wî rê serkeftin ji xwe rê yî. Merhaba ji te yadê. Sale ser çavê min yadê bira. Çawa yî çi halê te? Halê min halê nexweşiyê ev e. Bawî. Selametiya xêrê bê. Nigê me hawî bûyê nigê me eş bûyê. Wallah ez bi qey ev nesaxî hemî ji karê we ê berê ye ne wilo? Erê goşt karê berê. Karê berê heywan me xwe dît kirin. Em dora wan teibîn. Ev bû em çûn av mavê me ava bane bû. Yadê ka em te nas bikin destpêkê navê te çi ye, tu keçika kî? Navê min Fehmiya Yadê û mala bavê min dûr li Zirganê wa Zirgan xera bû. Ji çi gundî mala bavê te? Ji Babilxêrê Yadê. Babilxêrê ser çava Yadê. Emrê te çiqas e Yadê? Emrê min 60 70 sal kir. Emir dirêj be Rabbî. Yadê ji min wilo hinekî behsa xwe berê bi. Wextê li gundê Zirganê bû çi dikir? Wela me pez av dida, me pezê dikir, me heywan mirîş ma mirîş xwedî dikir, hevkarê me ev. Ji xeynî kar we tiştekî dî ne tişkî din me ne. Lîstokê te yê zaroktiyê nayên bîra te, civatê we yê berê. Nav Xwedê xwaka tiştek nema tê bîra min. Nexweşiyê ez kuştim wey. Wallah. Hûn neçûn pembû ma pembûa wan. Elhamdulillah wela em neçûn pembû. Ez min pembû membû neçûn. Kar dikirin ji xeynî heywana. Ev kara bû. Karê me em derneketin wekî din hew. Tu nizan kilam ma kilam çîroka strana. Yadê wela nikare. Wela ez nikarim hîdam Quran. Çend salê te hatî vî gundî? Belî belkî 30 salê me hatim. Emrê te çiqas bû dema dizewicî? Wela wê çaxê 25 sal bû. Tu mezin bû ne zar? Ha mezin bû mezin bû erê wela. Û tu meselen tu dema hat vê malê te çi kar kir, çi li te xeyrî? Mêvan bû mêv mala mezin mala kalênê. Mala Şêx Mehemûdê Kalênê xeltên ber ûcaxê me, xeltên cem Tu jî şêxî yî? Ez ji wan xeltên cem ez wan firkînê çel mela ji wan dibirim vaya ana vî halê xwe jî ûcaxa nikarim xeyrînim. Xel hinek lal dibin, hinek bawî dibin, hinek napeyivin tên ber destê me. Û ce çawa dibin evê ku mesela ka ji min hinekî behsa van tiştan bike. Mesela evê lal bin, bawî bin, kwîr bin. Em ê wan bifikînin, avê bidin wan, xwê bidin wan û ev hew. Wê rehet dibin? Rehet dibin elhamdulillah ser çika û cêx inşallah rehet dibin. Erê wele. Yani ev ya ser neyta dil jî dimêne ne? Hat û dilê xwe qe pês çî bibe emîn tiya xwe pê bîne hew. Erê wele. Ev qîdam tiştê. Alem ji her derî qista we dikir. Walla ji binî kê derê û ne kî derê ê ilmê me mala kalê bibîzin tên. Hemû malek û cax in. Xwedê emrê we dirêj bike Xwedê we. Îmanê bi te di Xwedê ji te razî. Em rastî yadê hatin li nav gund, em anîn mala xwe, ji xwe ji bo ku em hevdîtinê jî pê re bikin, hinekî hinek pirsa derbarê jiyana wê ya berê jê bikin. Merheba ji te re yadê. Çawa halo. Çawa yî? Sax be elhamdulillah bira hûn sax bin. Xwedê tu sax be Rabbî Xwedê emrê te dirêj bike. Yadê em te nas bikin navê te. Navê min Sakîne ye. Sakîne. Kunya te çi ye? Kunya min Bûbê. Bûbê. Tu ji mala Bûbê Şêx Bûbê. Ser çava em merivê hevdû niha. Tu sax xwe kam min çav kir. Yadê emrê te çi qas e ye? Emrê min ser şêstî re. Ser şêstî. Ser şêstî. Emr dirêj bê. Ji te rasî bê. Zarokê te hene? Zarokê min tune. Tune ne. Ya dê tu ji vî gundî, tu ji ku derê, tu ji kîjan derê hatî vir? Ez li vî gundî min û ez vî gundî min. Vî gundî mêr kirî û laya pê xwe kirî. Tu qîza gund û bûka gund. Wa tawa berî. Derneketî. Derneket. Dama ji xwe derketa te bidîta vir. Na na ji vî gundî derneket. Ya dê ka tê ji min re behsa xwe bike. Ya dê Sakîne dema tu keçik bû, tu piçûk bû. Destpêkê ji zaroktiya te. We çi lîstokê zaroktiyê berê tu hevalê xwe dileyîstin? Bîra ya dê ya dê. Ala vir di wir di wê tiştek nayê bîra te. Xwedê li ser tiştek nayê bîra min. Xwedê vî ema vî karî zgêj kirim û emrên Çi karî dike? Karê pes dikim. Pezê we hey hûn xwedî dike. Ji min behsa berê bik. Berê mesela wextê hûn keçik bûn, hûn fethawiyan we çi kar dikirin ji bilî pez, nanê tenûrê, sêlê we çawa dikir, we çilo dikir? Diketin ber riyê çiyê, çayê qizwana. Û me hev Hema xweş bûn ha wextê hûn diçûn wir. Le- We çi dikir li wir? Me hevîr dikir, me nan lê dixist, me dew dikula, me pez didot û berî şînkayî bû kêf. Berê xweş bû ne xweş bû pîrê? Berê xweş bû. Ka ji min bêje hûn dibê xweş bû. Êlê gelo ka çi tê xweş bû? Ka hema giş xweş bû. Ew çawa? Berê nesaxî tune bû, ev kuştin tune bû, ev şer tune bû. Man Man hebû ewlehî hebû. Ha em ji vir diketin kerneka em çûn Şamê peya dibûn. Ya na wallah mere nema ceger dikir derkeftê kes. Werî ne werî qîza. Ya ev berê xweş bû, berê em derdiketin beriyê bê xem bê xiyal. Ne kesî digot DAIŞ heye, ne kesî digot diz heye, ne kesî digot wa heye. Em tenê pîrek dibûn kona de bûn. Dora me pezê me bû nexema. Ana we civat berê digerandin. We li civatê xwe mesela hûn keçik ku dirûniştin û jinê bi emir mezin dirûniştin we behsa çi dikir? Jin ji me re henek dikirin, ji me Behsa çi dikirin? behsa çîrok ji ber digotin digot hûn ê kê bikin, hûn ê çawa bikin, hûn ê çawa bikin. Ê baş e ew jî. Ne diket na me henek bi me. We ji bo pêşeroja xwe tim textê did. Talîla xwe me dikir mesela hewa civatek baya jinê. Mesela we behsa nanê xwe nedikir me îro heqwasa nan lê xistî çend tenûr nan. Ma digot veya digom du tenûr nan lê xistî veya digom sê tenûr nan lê xistiyê. Mesela me digot na wele me ji xwe re sêlê lê xistiyê ê sêlê. We meselen çîrok nedigotin berê çîrok we nedigotin kilam ma kilam stran we ji hev re nedigotin. Nedigotin lê. Te bi xwe te digot yan na? Xwedê ez nizanim. Xwedê ji ewliya xwe min negotiye. Min negotiye. Bes hevala ji min digoha. Henek me dikirin wanî kom diketin nav hevdû. Ana ê te tu li civatê tim a tu dikeniya. Tevî eyn tu dilê min de ye. Na xuya. Ew di peyv jî dikeniya ji xwe re rê bi Xwedê. İnşallah her tim rûyê te biken biyadê. Rabbî, Rabbî. Bara te tim ji dinyayê kêf û xweşî be. Rabbî Xwedê ji we razî bî. Ana em em wilo dipeyivin bala min li ser mala te ye. Wilo mezinê nihîteyê tu çawa ji heq tê der, we ji bo çi çêkiriye, berê hema mal giş wa bûn. Zanî ma berê wanî ko ma berê va tu dibê ka va çîrokê berê ji min re bêj. Berê digo kala hela em herin mala filan kes. Îca ev mala min pênc mal jê veqetiyan ha. Û hûn mala me rê cê xwe de ye. Mesela we çend bedlê li vîn çêdikir? Belkî ser 25 bedin li vî rê. Û pênc layê xwe min veqetiyan ji vê malê. Tiyê min ji vê malê veqetiya. Û her yekê mesela we çend bedil dida wan? Her yekê şeş û heft û her carê jî me we neda wan me hiriya salekê dida wan. Me digot ji xwe re nivîn kir mala me xera ne. Lê ana mesela ev qas li vîn ana hûnê çi bikin jî. Ana tê bîra me digot li vîn ji bo xwedênekê azaya û daweta. Û hûn hîn wilo dikin? Hîn dawetî hîn azayî kişim nivînê. Va li vîna kişa derdixin? Tê bîram dema ez zarok bûm li hêfe kerî xweşik hebû min nîşan kiribû ku mêvan dihatin min digot ji bo xwedê hey mêvan hatine ji min vê li hêfê dax. Kesî wernekir ji min pê a ey em jî were. Erê Quran. Xweş bû ne wilo ye. Xweş bû ya dê. Kame çi ser wêjim. Xwedê hema şê ya dê nemayî. Ez te rast bêjim. Yani çi civat em tê de bana ken û kêf û henek ana şêm nemayî. Ka ez ê çi ser bêjim. Xwedê tiştêk berê me tê dû kêfa tê dû qewla te bi jinêk em hevdû rûdiniştin kêf û henek û keç em giş kana nemayek tê bîra. Tu bikene bes. Baş derdiken. Xwedê emrê te dirêj bike ya dê. Tu bikene bes baş derdikenim xwe. Xwedê emrê te dirêj bike û siheta. Razî bî Xwedê zar. Merhaba ji te re. Ehla wsehla. Çawa ye? Sağ ol elhamdülillah. Halê te ye? Wala elhamdülillah hûn çawa ne? Baş im sağ be. Ji xwe qewet be ji te re. Ma Xwedê dê bavê te. Haziriyê xwe û fitara dike. Wala hinek pelav mehşiya wan îro çêk. Fitara we îro pel û mehşiya. Efiyet be ji we re. Sağ ol. Ser teleba bavê zaroka ye, ser teleba zaroka ye, ser teleba kî ye? Wala ma ez û zarokê xwe tem ji pelav mehşiya wan hez dikin me got îro pelav çêk. Efiyet be sihet û nsîcan be. Em dikarin te nas bikin? Etiye Ehmed. Tu ji vî gundî yî, tu ji ku derê ye? Mîna wehşikim û Ji vê deran. Tu bi eslê xwe ji vir yan tu ji derek dinê hatî vir? Ez gundê me Tildîkê bes di vê dera zewicim qilaya pê min. Tu ji Tildîkê hatî vir. Çi eşîrê? Eşîra Şêxan. Şêxan ser çava. Etiya ez dixwazim tu ji min hinekî behsa vî gundî bikê, jiyana we li vî gundî çawa ye, hûn rojane çi dikin, tu sibeha radibî tu çi karî dikê, çawa dikê? Sibê radibin zarokê me hinek derin medresê û em jî karê xwe hundir wan dikin û em derdikevin meselen em derin kulekê xwe jî didoşin em tên û em gozê haziriya xwe pelanekî bi hevdû dim hazir bikin berî nîro wehekî wa dinya germ jî dibe. Û ê derin medreseyê û ê tên û êm karê hundir wan dikin. Te gelekî behsa zarokê medreseyê kir. Berî herin medreseyê serî şikenandin çê dibe, vevçûn çê dibin ya bi silametî derbas. Silametî derin di distê derin silametî derin. Xwedê wan ji te re bihê. Bexçe te ji xwe re daniye li malê? Min ji xwe re datînim ser sal çê dikim malê. Ji bo çi bexçê xwe li malê datînî? Lazimî ye çêtir herin bel çî bikin û ê paqijî yanî bexdûnis paqij e, pel paqij e, melese sîr pîvaz. Çi diçînî di bexçê xwe de? Sîra, pîvaza, pela, bexdûnis, rişat ev tiştê werê. Yanî tu li mihtac nabe her bazarê û tişta ji sûka wan bikirî. Na wele ez mavatê dibînim bi çavê xwe. Yanî baştir e jî û paqijtir e jî û him jî tewfîr jî bêhtir çêdibe ne wilo? Tewfîr jî belê wele. Meselen simadê tu ji ku tînî? Tu simadê lê dikî yan em bêjin zibilê tebîî tu davê ji ber? Tebîî jî xuta sima dest min dikeve ez wê jî direşînim ser wan. Bes em bêjin zibil ne baştir e ji simadê? Belê çawa zibil? Em ji wê direşînim. Saet xweş be ji xweş bo te. Ehlen û sehlen tu sax bi Rebbî. Şopîner temaşevanê Dirbêsiyê FM li vir gera xwe di nav gundê Wehşik de me bi dawî kir. Çîroka gund jî me nas kir sala 1956 an 57 an de hatiye avakirin. Gundekî kevnare ye belkî dîroka wî vedigerê berî 200 300 salî lê em wekî ku hat diyarkirin Pênc car e ev gund hatiye avakirin her wiha hatî terkirin heta roja îro bi vî rengî hatî em bêjin şiklê gund maye ji xwe eşîreya lê eşîreya şêxan û omeran e bi hevdû re jiyan dikin. Çîroka gund berfireh me ji xelkê gund nas kir jiyanekî xweş li vir tê meşandin him jî buhar e û gundekî pir xweş e. Me demekî gelekî xweş li vir derbas kir. Niha jî em xatirê xwe ji we dixwazin hûn bimînin di nava kêf, xêr û xweşiyê de û Remezana we careke dî pîroz be.